Ev wêneyên di destê min de diyar wêneyên Êlîna temen sal û nîv in ku berî sê salan wekî bavê wê dete diyarkirin ku ji layê rêkxiraweka Emerîkî ve hatiye revandin. Bavê wê Kekê Berekat ew dê pitir bo me behsê vê rûydanê ketin. Kekê Berekat ev demê te baş bîtin. Tu bo min behs bike ev e çi rûydane ev e çi mesela vê kiça hewe ye çawa hatiye revandin? Belê kiça ma ya kiçkok bû emrê wê Teqrîben sal û nîvekê bû ez li ba me. Min re dimekê bi terîqa hinekan wan Silêmanî wan me nas kir me keça xwe bire ew wêrê nik wan. Sê meha re elaş danê tê û piştî hingê got bîne ke sê mehê wê xilas bûn bîne ba me me bire ba Silêmaniyê. 22 roja ser oksîcînî ma û ew dayika wê her du birine Îtalya. Piştî ke birine Îtalya ji ji wêrê Ji wê rê vije dayika biçî gote kurmamê min got bêjê tê belkî meselen alê min jî tê te wê rê nig me ez ji ber keça me a nesax e em li vê rê bimînin meişeta wê rê baştir e weke meselen ber zarokê me û fiilen meselen has halên amil û aware ne ev 11 sal em li vê rê. Hesbî meselen zanîna amajê meselen zanî wan hala însanî hatine vê rê zarokên me dizîn. Û cara duê birine Îtalya hetanekî got wet'ê wê ney baş e anîne Iraqê me çû seredana wê kir me lê nêrî me dît. Û piştî heke dubare cara sê jî birine Îtalya me lê nêrî sal û nîvekê ji me re kamîre venekin nihêlem zaroka xwe kamîrê vekin got înada yanî ne mehqûl e yanî dîm zarokî di înada bî yanî her dikarî rojekê sal û nîvekê carê tu bi kamîrê zarokê xwe bibînî û gel wê derê tadîdat li min dikirin gotina me min got pa min zarokê xwe min divê got got zarokê xwe ji me re tibenî kî û tu dîm ma selahî kamil dîme min got vêkê nakin. Tadîdat min kirin ku mesrefatên me lê kirîn ku tê tê dîme. Me got çine mehkemê ka mehkeme çi diqeridînê ez amilim haliyen çi diqeridînê ez mesrefata bidim. Em tê dayika wê jî wergirîn. Xatîn eger tu biçey tu bûn behs bikey tu digel Êlînê de bûyî li defnojdar dima hîk car te kiça xwe dîtî çawa hewe teslîm kir. Çi bijîn rêk xirawek bû ku cihê bariyê bîtin hîn kiça xwe bidene vê. Ser çava hatî ser serê min hatî. Cara berî ez bi kaça xwe re çûme Îtalya. Heyvekê em man û em zî birîne Silêmanî. Silêmanî ez şandime çemçeman zorê, darê zorê şandim. Kaça min kirine xurfekê hetanekî ez birime çemçeman. Min got ji ba kaça xwe naçim got tê bi zor çi. Min telefona hevalê xwe kir. Min got bila neçe peyva wî jî nekirine tiştek her ez birim. Xwedê hêstirê kaça min xwîn hatin ser min wisa ser min digiriya. Min got naçim min çendê xwe da viyalî walî her ez birim. Her du darê zorê ez birim. Ez mehekê çemçema ma min got dêzê min ez zîvirime ba keça xwe Silêmanî got na çê nabe. Ez şandime malê şûn gêva min keça xwe nediya. Xwedê hêstirê min ez keça xwe bibînim. Me pê xweş nîne tu rondika barînî înşallah dê kiça xwe bi zîtirîn tem bînî. Bes kiça te demê te dîtî saxlemiya wê ya çawa bû dima hîk car û ev e çend sala te kiça xwe nedîtî? Xwedê bi nêzîka sê sala min çav lê nekiriya. Hawara me Xwedê hikûmeta Iraqê ve a Kurdistan me misteada me keça min vegerin.